Heval in û bi salan di rêwîtiya xwendinê de bi hev re meşiyan. Ji hev re pişt bûn heta kêliya bidestxistina serkeftinê. Ew jî Hemrîn û Hêrîvan in. Ew ne tenê di hevaltiya xwe de bi ser ketin, lê belê ew di xwendina xwe de jî gihiştin asta herî bilind. Hêrîvan û Hemrîn rêhevalê hev yê jiyanê û dibistanê ne. Her du di dibistana amadehî de bi pileya 100% bi ser ketin. Îro roj vê kêfxweşiya xwe jî bi hevdû re pîroz dikin. Xwendakara jîr û jêhatî ya ku berî demekê me weke Ronahî TV rapor li ser xortbûn û kurdiya wê yê resen çêkir. Îro roj em li ser serkeftina wê ya bi zimanê kurdî ku refa duwanzdan de pileya herî bilind e diaxivin. Lê ew ne tenê xwendekareke zimanê kurdî ye, ew pirtûkan jî dinivîse. Ev kêfxweşiya li ser rûyê wê, wekî ku ew jî dibêje, ev serkeftin gav û destpêkeke nû ye. Xwendekarek im refa duwazdehan dixwînim, niha bi dawî kir, bi awayekî serkeftî zî derbasî dibistanê bibim. Ji xwe bi pileyê tam, ji xwe ez gelekî bextewar im bi rastî. Yanî em karin bêjin destpêkek nû ye, gavek nû ye di zanîngehê de wê ev gav bê avêtin. Ji xwe çeka min ya bihêz ew pênûsa min e ku îro bi çeka xwe ez gavên pêşketîtir davêjim û ez pirtûkan jî çap dikim, weşanên min jî henin, belgefilman de jî ez gava xwe davêjim. Yanî gavên cudatir in lê ne zehmet in ji bona min. Her wihan jî ev tiştaya jî bêhtirî xwe girêdayî zimanê kurdî ku ez bêhtirî xwe girêdayî zimanê kurdî min şaxa ez biçûkanî vê yanî min zimanê rejîmê nexwendiye yê erebî. Serkeftina Hêrîvan serkeftina xwendekar û rêhevalê wê ye. Yek ji rêhevala Hêrîvan ya serkeftinê Hemrîn Heyder e. Hemrîna ku ji refa yekê heta serkeftina wê ya refa duwanzdan bi zimanê dayikê zimanê kurdî xwendiye. Tîp û ramanên kurdî Ji temenê wê zaroktiyê ve di bîr û hizra wê de mezin bûye. Karim bêjim pileya min tam bû ji xwe 100% bû. Ev yek jî bi saya Xwedê piştre bi saya şervanê me ku canê xwe feda kirin ku min gihaştin vê asta niha em tê de. Di heman demê piştgiriya mamoste û malbata min ji refa yekê heta dozda min giş bi zimanê kurdî xwendiye. Asta pêşketina ziman asta pêşketina jiyanê ye. Yanî çiqas mirov zimanê xwe xwedî derkeve ew qas mirov kesayeta xwe jî xwedî derdikeve. Ji xwe ziman hebûn nasnameya her kesê ye. Ji xwe min jî bi zimanê dayikê xwendiye zimanê kurdî û ez bi vî tiştî jî gelekî serfiraz im. Ez dibêjim ez ê derbarê zimanê xwe bêhtir kar û xebata bikim. Ji aliyê xwendinê mesela ez dikarim lêkolîna çêkim. Lêkolîn ku karibin ne tenê bes di Sûriyeyê di dewletê di dewletên cîhanê giştî di were îtîraf. Xwendin bingeha pêşxistina ziman û çandê ye. Her wiha nirxên diyalog û jiyana hevbeş xurt dike. Bi vê gotinê bi hezaran Kurd daxwaz dikin ku zimanê ji bo wê tekoşîn dikin bibe zimaneke fermî di destûra Sûrî ya nû de. Îro ro dema ku me ev pile anî.